Çekdarên YPG yên serbipeyê ve hebûna du endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di zindanên xwe de red kirin û danpêdan bi girtina wan nekirin. Malpera fermî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li ser zarê hevjîna yek ji girtiyan ragihandiye ku dema çûye navenda serêkaniyê ya çekdarên asayîşê ku niha nav li xwe kirine çekdarên ewlekariya navxweyî, pirsa hebûna hevjîna xwe kiriye berpirsên asayîşê jê re gotine tu kes bi vî navî li cem wan tune ye. Çekdarên PYD di 23 meha Tîrmeha Borî de an ku heyva heftan her du endamên Komîta Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Abdulhamîd Xelîl û Abdulmecîd Mûse ji bajarê Serêkaniyê yê Rojavayê Kurdistanê revandibûn, bê ku tu tûmet li ser wan hatibe sepandin. Her li gor agahî û zanyariyan ku tanha çarenivîsa Abdulhamîd Xelîl û Abdulmecîd Mûse nehatiye diyarkirin. Ji destpêka deselatdariya PYD û herdem di kiryar û binpêkirînên xwe de derheqê çalakvan û endam û serkirdeyên Encûmena Niştimaniya ya Kurd li Sûriyê û Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya encam dide û bi dihan ji girtiyan di zindanên PYD de ne wek her du endamên navborî danpêdan pênayê kirin û ji nav girtiyan kesên ji beriya 7 salan hatine binçavkirin jî hene û herdem siyasetmedar û serkirdeyên Kurd bang li PYD dikin ku ji van kiryarên xwe derheqê Kurdên Rojavayê Kurdistanê berdin.